Şehîd jînin, jiyanin, bê mirin. Piştî 26 salan me bi awayekî zindî temaşe kir, me bi awayekî zindî dît. Em niha keyfxweşiya wê jiyan dikin. Ev hemû encamên keda me ne, ev hemû encamên çalakiya me ne. Ev ji bo me cihê bextewarî, cihê şanaziyê ye. Em çiqas hestên xwe bikaribin bênin ser ziman kêm e, em di gelek milan de jî kêm dimînin. Heta ku em gihiştin vê astê, me bi hezaran berdêl dan, me şehîd dan. Me têkoşînek pir mezin, pir bi wate da. Gelek caran em bû şahidê gelek nexweşiyan, gelek caran em bû şahidên keyfxweşiyên cuda. Ev ji bo me bû hêz, ev ji bo me bû hêvî. Me, em wek zarokên vê wargehê, em wek ciwanên vê wargehê, her çarê Nîsanê me wan bi xeyalên ku dîtina Rêbera xwe helbest nivîsand. Her hêstirekê çavên dayika de bi yanî her yanî wê bendê min ku carek Rêbera xwe bibînin. Her tiliyên ku me ji bo serkeftinê rakirî ji bo azadiya fîzîkiya Rêbera xwe bû. Ji bo girîngî û wateya rojê ji Hevserokê Şaredariya Wargehê Heval Edwan em vedixwîne ser dikê. Em weke wargeh me dîsan girêdana xwe ya bi Rêbertî, bi hereketa azadî, bi hezkirina ku bi fikr û ramanên Rêber Apo re me da diyarkirin. Bêguman weke gelê wargehê em di gelek êş û nexweşiyan re derbas bûn. Ev êş û nexweşiyên ku em tê re derbas bûyîn, wek gelê wargehê ji me re bûye hêz. Tu caran nehêlaya ku em di xeta Rêbertî de, di fikrên Rêber Apo de dudilî jiyan bikîn. Ev 27 sal in ku tecrîdek girankirî li Îmralî tê meşandin. Sedemê ku ev tecrîd hatî meşandin, dixwestin ku Rêber Apo ji gelê Kurd bidin qutkirin. Rêber Apo ji şervanên azadiyê bidin qutkirin. Rêber Apo ji dost û hevalên wî bidin qutkirin û bi tenê bihêlin. Lê berxwedana gelê Kurd, xwedîderketina gelê Kurd ya li Rêbertî, qehremantiya ku şervanên azadiyê li beramberên çekên kîmyawî dayî meşandin, çalakî û meşên ku dostên Rêbertî li hemû qadên cîhanê dayî bi dest pê kirin, bû sedem ku xewn û xeyalên dijmin vale derbikevin. Her çiqasî em weke gelê wargehê em me nekarî em van du salana de Rêbertî azad bikîn, lê me pêngavek baş avêt ku herî dawî me care yekem dîmenên Rêbertî dîtin. Me dengê Rêbertî bihîst û ji bo me wek gelê Kurd û gelê Mexmûr cihê keyfxwesî, şanazî û serbilindiyê ye. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Mana bûye asmana. Carekê min xwe dabû bawerkirin ku parastina mirovê azad ev demeke mezin e. Ez ji wir de û hîn bihêztir diwelidîm. Li hemberî welidandina dayika min û li hemberî welidandina modelsteyê ku min qet ji ciddiyeta wê bawer nedikir, tiştê. Varılan aşama yeni adımlarla pratiğe geçmeyi gerekli kılmaktadır. Bu aşamanın ve gerekli adımların da tarihi nitelikte olduğunu önemle belirtilmesi, anlaşılması ve gereklerine bağlı kalınması, yol alınması açısından kaçınılmazdır. 6, 7, 10,